بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ئەڤە دەرسا دوێیە ژ بابەتێ نڤێژێ. یە خودێ حەز کە دە ئەڤ نوکە بەحسی شەرتێن نڤێژێ کەین. بەری نڤێژ بێتە کرن هندەک شەرت هەنە دڤێت بهێنە بجێ ئینان حەتا نڤێژا مروڤی یا دروست بیتن. ئەگەر نە ئەو نڤێژا دێتە کرن دێ یا ژ خو بیت û نایێتە قەبیل کرنێ. هەر عیبادەتێکێ هەبیت هندەک شەرتێت هەین. نڤێژێ ژی شەرتێت خۆیت هەین. û me dersêt ewil gotbû ka pênasa şertî çi tişt e mane? Me gotbû şert berî îbadetî ye. Şert berî îbadetî ye. Û divêt mirov biket. Eger mirov emden neket ev îbadetê henê qebîl nabît, durist nabît. Lazim e tu bi vî şertê henê rabibî. Ew şertê hatîne danin bo îbadetî. Û me got şertî divêt bikey û berî îbadetî ye. Daxilî îbadetî nîne, berî îbadetî ye. Vêca nivêjê jî hindek şertêt heyn û şertêt nivêjê jî wekî di vê kitêbê de hatîn pênc in. Ev nûke em dê behsî duwa bi tenê keyn. Şertê êkê şertê di nivêjê hatina demê nivêjê ye. Reqem du. Divê yekî behsî wî keyn. Çikû îrîçekê dirêj e. Reqem du dibêjîtin hatina demê nivêjê. Ev em dibêjin şertê êkê ye. Baş em dişîne şertê berî wî. Hatina demê nivêjê ev e şerteke şertê nivêjê. Çunkî her nivêjekê demê xwe yê destnîşankirî yê hey. Wekî me gotî inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûta. Her nivêjekê wextê xwe yê hey. Û kirina nivêjê berî hatina demê wê ya durist nîne. Û mirovekî eger nivêj kir paşî demê nivêjê hat, divêt ew nivêja xwe dubare biket. Ka çawa vê gavê bangê spêdê wextê tê te danê, mirovek rab bîde ve, nezanît bangê spêdê yê bî. Mirovekê dan emrek saeta mobayîla nizanît. Rabû nivêja spêdê kir. Mane silava mila veda xilas bû, şinî dengê bangê hat. Em dê bêjin ey bê tu nivêja xwe bike ve. Bo çî? Çunku şertek şertê nivêjê hêşta mabû. Ew jî çi bû? Cih neîna. Ew jî çi bû? Hatina demê nivêjê bû. Îden hatina demê nivêjê şerteke şertê nivêjê. Her gaveka muezinî gazî kir Allahu Ekber, Allahu Ekber xilas. Ev e demê nivêjê ye. Heqê şinîka piştîngî nivêja xwe bike. Yan heta bang jî neyê dedan eger bû ew wext, ew wextê nivêj de tê kirin, te heqê hey nivêja xwe bikey. Îden êk nivêjê diket berî wextî, nivêja wî ya qebîlkirî nîne û ya betal e. Çingî bo çî? Şertek cih neîna. Şertê duyê, şertê di nivêjê paqijî ye. Paqijî. Û meqsed paqijiyê di vêrê, paqijiya van her sê tişta ye. Êk, paqijiya leşê nivêjkerî. Ev e êk. Du, û paqijiya cilkê nivêjkerî. Sê, û paqijiya ew cihê tu nivêjê ser dikî. Paqijî anku paqijiya leşî, paqijiya cilkî, paqijiya ew cihê tu nivêjê ser dikî ev her sê tişte paqij bin ji ewan tiştê pîs. Ev ê tu nivêj ê betal bît yanî pîsatî ne bi te ve bît, ne bi cilkê te ve bît, ne bi wî cihî bît ew cihê tu nivêjê ser dikî. Û nisbet leşî jî me du paqijiyê tên. Paqijî ji bê destnivêjiya biçîk wextê yek bê destnivêj bû dê çi ket? Dê dê bi destnivêj bît. Paqijî ji bê destnivêjiya mezin. Eger yê bi cenabet bû dê çi biket? Serê xwe bişotin. Îzen li vêrê paqijiya leşî ji her du bê destnivêjiya û paqijiya cilkê mirovî û paqijiya ew cihê mirov nivêjê bi ser diketin. Vêca li vêrê li dor wî cihê li dor wî cihê mirov nivêjê bi ser diket. Sebaret wî cihê mirov nivêjê bi ser diket. Hinek meseleyê gelekê di giringê tên. Em dê îşaretê deyne şeş ji wan. Bi xwe bikene nuqte. Ya êkê, gotî ew cihê mirov nivêjê ser diket divêt yê paqij bît û çi tiştên bê nivêj ser nebin. Ew cihê tu nivêjê li ser dikey, divê cihekê paqij bîtin û çi tiştên bê nivêj ser nebin. Tiştên bê nivêj wekî pîsatî, behsî pîsatî ye. Lazim e pîsatî li ser nebin. Ev e nuqta êkê. Nuqta duyê, an mesela duyê, gotî kirina nivêjê li ser wî cihê tasîr, tasîr li ser. Yan jî tiştekê nexşandî bîtin. Ev e tiştekê mekruh e. Mekruh e. Çunkî mirov pê ve mijîl bît û hizirayî bi duristî namîn der ser nivêjê. Lawa ya baştir ew e. Ew cihê tu nivêjê li ser dikey yan li beramber dikey cihekê sade bîtin. Ew şemilka tu nivêjê ser dikey ya sade bît. Ew dîwarê dil bera merd rawestiyê sade bîn. Eger tasî bi dîwarî ve bin yan tasî li ser şemilkê bin yan wekî şemilkê di vê gavê di mizgefta xir nexşe bin, mirov pê ve mijî dibît. Te divê te nevê tu hizira xwe gelek cara di wî nexşeyê de dikî, wa dîkora de dikî mane. Lawa Sekê çi got? Got ya mekruh e. Mana wê ya baş nîne. Me pênasa mekruhî ya xwendî mane. Ya baş nîne tu nivêjê bikê li ser cihekî tasîr û nexşe li ser bin. Ya baş nîne. Ema nivêj ya dirust e. Ev e jî got bo çî sebeb me diyar kir dê hizira te mijî dibît. Hizira te dê çite nexşe û dîkor û taswîra de. Belê eger cihê sade bî, dîwar sade bin, çiko nivêjê xuşû ji me divêt û hizirkirin ji me divêt. Ev e ya duwê. Ya sêyê gotî kirina nivêjê di nav qebran de. Yan li wî cihê yan li wî cihî yê qebr lê bîdin. Ev e ne ya me we jî hatiye kirin. Taban nivêj ya dirust nîne. Ya qebîl jî nîne. Ew cihê tu nivêjê lê dikey, eger di nav qebra de bîdin, ew nivêj ya dirust nîne, divê tu nivêjê nav qebra de nekey. Boçî Îslamê nehiya me kiriye ku em nivêjê di nav qebra de bikeyn? Da em jî wekî wan kafirê di berî xwe lê neeyn, ev ê tazîma qebra dikir. Ev ê tazîma qebra dikir. Û hindî hind Îslamê mesela, ev mesele bi giringiya wergirtî, mesela nivêjê û mesela qebra, sehgî eger heta carekê cenazeyekî bînin, fuqeha dibêjin eger cenazek îna, wextê nivêjê ye. Sehgî çi di wî cenazeyê dikin? Bene dimayîka mizgeftê mane. Ma bo çi ema nayîn nesingî ema da piştî nivêjin baştir nivêjin ser ken? Ne, naçê bît. Fuqeha dibêjin ya baştir ew ev cenaze li domahîkê bîtin. Naçê bî li ber singê nivêjkera bîtin. Dê nivêjê ken şinîka di îmle cihê nivêjê da nivêjin ser ken. Bi mana geleka mezin e, naçê bît nivêj ser qebra bête kirin. Nivêj di nav qebra de nayête kirin û ya qebîl nîne û ya dirust nîne û ya heram e. Nivêj ya qebîl nîne ya betal e. Nuqta çarê, gotî ew cihê sayek yan sanemek yan tasîrê tiştekê xwedan rih lê bîtin, dîsa fuqeha dibêjin ya mekruh e tu nivêjê li vî cihî bikî. Tu nivêjê li evî cihî bikî. Sayek malekê ve diçîtin haşa. Yan ew xurfa tu tê ve nivêjê dikey, sanemê tê ve û tazîma wan a kirî li ser dîwara û pencerka û mêza yan tasîr telawîstîne, ya mekruh e tu nivêjê li evî cihî bikey. Bo Pêxember aleyhî selatû weselam bêjît melaîket nayêne tu malê ve. Ew mala sav sanem tê ve bin. Melaîket nayêne tu malê ve. Lawe ya baş nîne ya mekruh e tu nivêjê nekî li cihekî ku sa yan sanem yan tasîr di ewî ewê xurfê ve hebin. Çiye cihekî dî ku ev tiştê tenê lê nebin. Nivêj ya dirist e bes ya baş nîne tu ev kî. Ya dî gudîkirina nivêjê li mala mirovekê ne bi sorman. Taban manê me got ev e hemî girêdayî ne bi çi ve? Bi cihî ve. Ew cihê mirov nivêjê lê dike. Li mala mirovekê ne misorman. Yan jî li dêrê, li dêrê, tu çî li dêrê nivêjê dikî. Yan kenîsa. Gotî nivêj ya dirust e. Bes ya baş nîne. Nivêj ya dirust e, belê ya mekruh e û ya baş nîne ku tu biçî nivêjê li dêr û kenîsa bikî. Ya baş nîne. Bo çî? Ya mekruh e, çimku cihê îbadetî ye, bes ev îbadete ne bo Xwedê ye. Ne bo Xwedê ye. Li gava mirovek çî dêrekê nivêjê diketin, em dibêjin nivêja da dirust e. Bes ya mekruh e û ya baş nîne tu we bikî. Çimku îbadetê xeyrê Xwedê li vî cihî dide kirin. Û ev cihe yê diyarkiriya îbadetê xeyrê Rabbil Alemîn Azze we Celle. Bes mala yekê ne bisurman ya dirust e. Wî şertî ew cihê paqij bî. Tu çûye mala hevalekê te ye, ne bisurman e. Tu çûye wêrê bi wextê nivêjê, heger ew cihê tu nivêjê li ser bikey ya paqij bît, dirust e. Ew cihê tu nivêjê li ser bikey gerî paqij bît ya dirust e. Bes dêra tu nivêjê tê ve bikey, nivêj hera dirust e, belê ya mekruh e û ya baş nîne. Mirov we biketin. Nuqta şeşê, Û ji wan tiştê bi girêdayî li wî cihê mirov nivêjê lê diketin. Gotî, Ya sunet ew e demê mirov nivêjê diket, tiştekî bo stare bidan te berahîka xwe. Tiştekî bo stare bidan te berahîka xwe. Yan jî biçî ber dîwarekî nivêjê biket, ya li ber dingeyekî, yan mirovekî rûniştiye. Îden serrayî hindek ulema ev e sunet e. Sunet e ku wext tu nivêjê dikey, ne hemû ber singê te yê berdayî bît, ne. Belku çi dikey? Xwe nêzîkî dîwarî bikey, xwe nêzîkî dingeyekî bikey, yan jî tu bi xwe tiştekî bidanî, yan jî tu xwe nêzîkî tiştekî bikey. Belê şert e ev tiştê li ber singê te yê paqij jî bît û yê bilind jî bî ji erdî. Aha teqrîben hinde gezek, gezek a hinde. Yanî yê bilind bî ji erdî. Eh. Şerta yê paqij bît û yê bilind bîtin iş erdî. Eve jî iş sunnetan e. Vêca eve şeş nuqte bûn, li girêdayî wî cihî bûn, ew cihê mirov nivêjê lê diketin. Çunku me got yek şertê nivêjê, me got paqijiya leşî û cilkî û cihî ye. Ew cihê tu nivêjê lê dikî. Law me şeş nuqtê giring înan, girêdayî wî cihî ve ew cihê mirov nivêjê lê diketin. Li vê rê hedîsek ku hey, Em dê wê hedîsê jî xînîn. Bijî İbn Mace vet guhêzî ji Ebdullahê kurê Umerî, Xwedê Teala jê razî bît. Bijî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nehya me ya kirî nivêj li heft ciha bête kirin. Nehya me ya kirî nivêj li heft ciha bête kirin. Ev e heft cih in. Pêxemberî aleyhi salatu ve selam nehya kirî nivêj van heft ciha bête kirin. Ez dê êk êke bo hewa hikmê wan ciha bêjim. Gotî ya êkê li wî cihî gilêş lêt ête havêtin. Wî cihê gilêş lêt ête Havêtin. Nivêş ya dirust e, nivêş ya dirust e. Eger ew cihê tu nivêjê bi xwe lê dikê yê paqij bîtin. Ev e behsî gîfka ye. Wane? Wextî de gîfek hebûn, alemê gilêş tavêdê. Ê Pêxemberî aleyhî selatu weselam nehiya kirî ku tu çî di nav gîfkî de nivêjê bikî. Belê ev nehiye bo mekruhiyê ye, ne bo herambûnê ye. Ne ku nivêja betal e, nivêja dirust e. Belê mekruh e. Bes heb şertekî, ew cihê tu lê dirawestî û nivêjî lê dikê yê paqij bîtin. Dirist e? Ev e êk. Ya duyê, gotî û li wî cihê heywan lê diêne vekuştin. Yanî em dibîjinê qesabxane wane? Qesab, qesabxane. Heywan lê diêne vekuştin. Dîsa pêxemberî nehiya girî tu nivêjê lê bikî. Li evê rê jî eger ew cihê tu lê dirawestî û nivêjî lê dikê yê paqij bît, nivêj ya dirust e, belê her mekruh e. Mekruh bû çku pêxemberî nehiya kirî aleyhî selatû weselam. Ew çû. Ya sêyê gotî û li ser qebran. Li ser qebran me berî nûke diyar kir ku heram e û nivêş ya qebîlkirî nîne. Gotî ya çarê ew cihê pêxemberî aleyhî selatû weselam nehî jê kirî ku mirov nivêjê biket û li serên rêkan. Serêt rêka. Li serêt rêka jî pêxemberî aleyhî selatû weselam nehiya kirî mirov nivêjê lê biketan. Ev nehiye jî dîsa her bo mekruhiyê ye, ya baş nîne. Ema nivêja dirust e û ya qebîl e. Bo çi li serê rêka? Çunku serê rêka çawa ye? Navê wê diyar e serê rêka ye. Mesela çi serê firekî nivêjê kê dê mirov ên çin alem dê tu çi dimane dê bi jîl bî. Wekî berî nûke me gotî pitir nivêjê xuşû ji me divêtin û bêdengî ji me divêtin. Ku mirov hizira xwe di nivêjê de biketin. Ne hizirên mirovî biçin û mijîl bibîtin. Herwesa ji wan ciha gotî û li hemamê. Ya pêncê gotî û li hemamê. Hindîke hemam e, li hemam ne cihê nivêjkirinê ye. Belê ya dirust e mirov heke êk carekê nivêjê di hemamê ve biket, em dê bêjin nivêja vî ya dirust e û nivêja vî ya qebîlkirî ye. Belê ya mekruh e û ya baş nîne nivêj di hemamê Bête kirin. Ya şeşê gotî li cihê hêştir lê diêne girêdan. Ev e naçî dît. Nivêş newa dirust e. Li evî cihî nivêş newa dirust e. Wekî ser qebran, ev e jî li vî cihî jî nivêş newa dirust e û naçî bît nivêş li wî cihî bête kirin ew cihê hêştir lê diêne girêdan. Û ya heftê û dumayîkê gotî û li ser banê Ke'bê. Li ser banê Ke'bê jî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nehya kirî nivêj lê bête kirin, belê ev nehya hebû mekruhiyê ye û ya dirust e, gerek nivêj li ser banê Ke'bê biket, nivêja wî ya qebîl e û nivêja wî ya dirust e. Îden evan heft ciha Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nehya ma kiriye em nivêjê lê bikin û me her êkî hikmê wê diyar kir. Em şên bêjîn her pêncê dî, her pênca nivêj ya dirust e. Nivîşa dirust e pîşertî ew cih paqij bin, gel mekruhiyê ku ne ya baş e, bes ser qebra û ew cihê hêştilê lê ne girêdan, nivîş ne ya dirust e pîş rengekî, naçibît nivîş li evan ciha bête kirin. Ev e me du şert xwendin şertê nivêjê, hatina demê nivêjê û paqijiya leşî û cilkî û cihî û eger Xwedê hez ket şertê sêyê û çarê û pêncê sibahî dê xînîn û elhemdulîllahî Rebbîl alemîn. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والله أعلم. جزاك.